Bavê min çi digot? Digot kurê min ê got û kir mêr e. Ê ne got û kir şêr e. Ê got û nekir ne mêr e. Temaşvanên me di her gundikî de ger dar were çandin xwezayî gelekî xweş bibe. Em niha li ber darekê ne, jinekê ev dar çandî. Navê wê Saliha ye. Ev gund jî vêrme gundê Xelê. Ev gund girêdayî bajarê Amûdê ye. Dikeve navbera bajarê Hesekê û Qamişlo û Amûdê. Temaşvanên me bi me re bin. Em ê bi hev re gundê Xelê nas bikin, kerem kin. Apê Sibhî merheba. Hele. Min çawa ne baş ne? Sax be. Canê te sax. Sax be. Apê Sibhî em îro derbasî gundê we bûne. Me xwest gundê Xelê em nas bikin. Lê bi rastî jî em bêjin her kes çû nav erdê xwe. Niha belkî gelek gund hene li vir Xelê. Heşt ne ne? Heşt ne. Heşt ne? Belê. Kesê kuşan gunda dest pê hat ava kirê? Kê dest pê hat gund ava kiriyê? Kî bû ji we? Mesela bavê we bû, kalkê we bû? Em dixwazin di riya te re nas bikin. Ji xwe ev dikeve dîrokê yanê ji bo her kes dîroka xwe jî nas bike. Gund Xelê ava bû. Xela mezin ewilî ava bû. Esasê wê ev xelê ava bû. A bergir. A bergir. Erê. Ew ava bûyê. Mirvê me ê me em bavê me û zarê apê me giş li Olkiya bûn. Apanê me Mijolê Hiso bû, Şêx Salhê Hiso bû, Hesê bû, Ahmedê Hesê bû, Mecidê Hesê bû. Ev şeş heft ap bûn ê gi sikna wan yanî ma rûniştina wan ewilî li Olkiya bû. Ew dikeve navbera Qamişlo û Amûdê. Amûdê. Zadê wê xwe rêl dihat, gemar dihat, wê çaxê xeta jor sema tune bû, nedihat, mûsim nedihatin. Hatin. Hatin destpêka hatinê bavê min hat, yek ji Olçiya, ew hat û ê di apê min Hecî Hemîd ji Tilbeqirê hat. Bavê te navê xwe çi bû? Selmanê Elî. Û apê te? Hecî Hemîd. Bi hev re hatin? Erê, bi hev re hatin yanî wek mehek di do ketina bêhna wan. Belê. A hatin, ava kirin. Xelê ava kirin. Belê. Me piştî xelê ava kirin, bîr kolan, herkê bîrê kola, bîrê xwe kolan, caz kirin. Wê çaxê cot bûn. Bîrê wan bi desta kolandin? Bi desta kolandin. Bi desta kolandin. Bi desta kolandin, e. Av heyna lê heye? A ka na av li wan tune. Tune. Ziwa bûn. Ew xwedî pez bûn yanî? Xwedî pez bû, xwedî dewa deve bû, xwedî qatir bû, cot dikirin, li ser cot dikirin. Ev dewarê wan hebû yanî ne ma wilo bi tenê yek nikare bişixule ille bi wastakê dişixule. Ên ew du kes hatin destpêkê? Destpêka wê du kes. Zewicî bûn zarokê wan hebûn? Eh zarokê wan hebûn. Belê. Belê. Piştî wê ma salekê bi tenê bûn. Hawîrdora me ereb bûn. Evaka cibûrî bûn evana kişa. Çê nebû bi tenê me ji wan re neqediya. Çûn merivê xwe anîn. Zarê apê xwe anîn. Ji ku der anîn? Ji gunda ev gund ê Gillê bû. Ji Olçe anîn, ji Sêmitik anîn, ji Tilbeqrê anîn, ji cîkî din ji ku bû? Çetelê tune bûn. Ê me çetelê tune bû. Ev ê din ji Mambirlo anîn, ji Mambirlo hatin, ji Buhêra Alî Aşî tav dibêjin, ji Buhêra hatin, ji nav Bota hatin. Yanî merivê xwe giş civandin. Niha gundê wan hemî ne ji bavikî ne. Belê sê bav in. Sê bav ne. Sê bav in e. Yek Selman bû. Selmanê Eliyê Mihemed e. Erê. Û Hesê Hemê evana pismamê hevî heq in. Û ê sisiyê? Û ê sisiya Şêxê pismamê wan e. E. Ev ê din piçkî dûr ketiye. Ev ji cem wan re dibe mala Mûsê. Bavkê wan î pêşî Mûsê ye. Anka sivadiya wan ya kunya wan weke em dibêjin Mûsêyî. Ew Mûsêyî ê me em bi Hemedê Ûnis in û Hesêyî û Şêxêyî. Ev kuniyê ne nav pişta Kuniyê e. Hesê û Şêxê pismamî hevî heq in. Herkê layê birakî ne. Baş e. Niha em bêjin bûne heşt. Du duê esasî ne gund. Gund du duê esasî ne. Ê şeş jê derket heke çû nav erdê xwe. Şeş em hatin vê dekê nav erdê xwe. Niha wî ji vê şeşna ya ji heşte re wî dibên xela çi? Em dibê xela jor. A jor. A xela jor. A din. Dor anka wek van gunda mesela gundê Mala Hesê. Em dibê gundê Mala Hesê. Çûn di mal in, çûn ser bîrê xwe. Û ê din? Bîrê xwe ava kirin. Mala Helmê Îbrahîm apê me ye ew jî ew jî giş ew jî dibê Mala Helmê Îbrahîm, gundê Helmê Îbrahîm. Ê din? Ê din îja ev ê din ê Xelê ne. Yek jê Reşo ye em dibê Mala Reşo. Mala Eswed. Mala Hecî Hemîd. Hecî Hemîd bi xwe zarê wî ji gund rabûn çûn nav erdê xwe. Em dibê mala Hecî Hemîd. Em dibêjin mala Hecî Dawid. Ew çar heb ji gund rabûne. Bes hemî bi navê Xelê ne. Bi navê Xelê ne. Baş e. We xwendin li ku derê kir? Xwendin wek me got ewilî medrese li vir tune bû. Tune bû? Tune We li bû. ku derê dixwend? Li Girzîn dixwendin ev gundê Binya Xelê. Li Belê dixwendin ev gundê Baxir bî. Ê me piştî ku em hatin vir li Mergilmîr dixwend. Medrese li Gurkod hebû bi gundê ser me re, ew jî merivê me ne. Li Gurkod berê li Gurkod dixwendin. Anka bavê vî camêrî li Gurkod dixwend. Yani em bêjin wê demê de dibistan tune, enha dibistan heye. Medrese niha heye. Medrese heye. Erê baş e. Gelê xwendevan derketin ji gund. Ê walla baş derketin. Yani em bêjin ê hendezyar û tuxtur û parîzer û em bêjin çiqas ji gund derketin. Heye heye di dor 50 kêmî 50 se 50 re ewil. Hemî li ku der in? Qamişlo ne? Qamişlo ne, ê Gilciyan e, Weze'ê ne meselen. Anka hinek jê ne li vî gundî ne, li Xirbê Aliya ne. Ew jî wa li Fransa derketin Fransa û ev ê dixwendin alim giş. Şebab. Yani ê kêm ji wan bekeloriya ye. Belê baş e. Niha Apê Sibhî niha kesê gundê we piranî li Qamişlo rûniştine. Eh. Gelek. Anka ê gelek li Qamişlo ne. Niha ger vegerin gundê xwe, gundê we çiqas fere bê mezin bê? Wê baş mezin bi. Wê belkî bibin 15 mal. Ku kop lê veger yanî. Yani tu behsa tenê vê dikî. Ê du jî hene, gundê din jî hene. Ê du jî hene wê herin gundê xwe dîse. Erê Ne cedwa bûne ji vî gundî wê herin gundê xwe. Baş. Baş. Anka Di gund de em bêjin oda we mîvana hebû. Ewilî hebû. Anka tune. Wextê oda çû kesek nema dest bi oda kir. Nema wilo yanî civat nema. Ji xwe wîn eşîra Mêrsînî ne? Em Mêrsînî ne. Erê. Oda we hebû, a kî bû? Oda me li Xelê bû, a Selmanê Elî bû, li Xelê bû. Û dûr piştî ku rehmetiyê bavê me çû, li vê dekê jî me vekir. Me li vir jî vekir. Birayê min Kazim a ew ê wir. Ew jî vekir pênc şeş sala, heft sala ma. Piştî wê ode lexo bû. Sekinî. Her kes mala xwe da. Her kes ku mala xwe da ket û şixulê xwe da ket, lexo bûn bi derbê ode nema. Kesek li oda civiya. Yanî civat nema. Civat nema gil cem hev rûnîn. Ev û. Pirane çûn bajara. Çûn gelek çûn bajara. Apê min ewa birê birê bavê min ji şêstî çûyî berî şêstî çû beled. Ew kufletê xwe giş ankar beled. Ziyara vatê. Baş e gelek spasî te dikim. Mala te ava bê. Ahlen ve sahlen. Lê êmû lê êmûşê lê êmû Goçera deşta mûşê lê êmû Bîner Ezîz Wî jî temaşa dike ne wek tiştê dibîn wî jî dibîne. Derî xwe re pez. Derî xwe dibînin çawa tenûr çêkin. Derîkî jî em bêjin pez e, şîr e. Ev gund e. Jiyana rast, jiyana durist, em bêjin jiyana xwezayî ev e. Ka çawa tu baş e? Merhaba, tu çawa ye tu baş e? Ev çi meqesa te mezin e? Navê te bixêr? Fîras. Fîras çawa tu baş e? Sağ ol birê min. Hala em hatin bi strana ketibû ber devê me me jî got hema strana. Li êm û êmûşê. Êmûşê. Stranê me ne Firasî ne. Ê vir ne vê heremê ne. Çawa tu baş e? Ka tu çi dikî? Xwedê em qas me qas dikin. Wextê wî bihar e. Erê niha îd jî derbas bû. Cejn bû, cejn derbas bû. Derbas bû. Meha Remezanê bû derbas bû. Derbas bû. Ma ca wextê kar e. Dema kar e niha. Ne. Qusandina pas wextê wî nayê germ hatiye. Erê. Em pas me qas dikin. Bo rengê xwe rake ji bo ew germayê ser herê wextê gunxwarina wî ye, wextê şîr e. Erê. Niha ev ê ser min jêr min çi? Em jêr min pûst. Em jêr dibê hêrî. Hêrî. Na te dî ew cem çi dikirin? Ew jê dikirin û diçûn xwe dikirin am çawa dikirin paqij dikirin rû diniştin li ser. Ew ew cildê wê tev cild e. E. Em ê xwe pûst. Gava digiro. E. Wê jêr min çi? Em cild e. Cil. Cil bi erebî. Cil bi erebî. E. Eyarê wê ye. Eyar. Erê. Kurdî eyar e. Eyar ji bi erebî ye? Eyar ew di eyar ya cild e. Em jê dibêjin ewana dikin Eyer bi Kurdî bi Erebî nizam arda arda me şaş kirî. Cem em dibin pûst. Yani ew gelekî baş çê dike. Ew qu dikin, zanê dayî ew çê dixin. Sê çar roja heftekî belkî 10 roja ew paqij dikin, xwe dikin, nizam çira dikin. Dişûn pişta dema mîvanek tê ya dema li mêja xwe dikin. Didin. Erê wala. Rûşna wê xweş li ser. Erê. Erê. Baya hêriya wê na bes ji bo mesela doşeka li hêfa tiştê çile germayê di dêriyê ev bo wilo hêriyê istemal dikin. Erê baş. Ne lazim e. Ka pezê te li vir e? Pezê min e. Pezê min e. Erê. Na rastî jî gundê we gelek bela bûye. Tu diçî ku derê gundê we? Bûnê em bûnê şeş heft ma em giş berê di gundekî de bûn. Erê. Gund mezin bû em tê em nedihatin. Na ev dibin xela xela çîm cibê? Xela jorî. A jorî ne ne? Jorî. A jêrî. Erê. Eval te îşta me ye. Wallah say. Bûne gelek gund. Te çi bikî niha? Ez ê ana wêna xilas kim bixwesînim. Erê erê erê. Ez cayeka di. Pez ê te ye. Pez ê min e. Yani zû de pez ba te heye? Zû de ji roja gunda de pez cem ez xalî nebû ji pez. Ma şîrê te mal e. Şîrê mal e, penêrê me ye. Rûn e. Rûn e, dew e, çi gelkî xweş e. Ne wek me bajarî hema dikirin, em nizanin. Me giş xêra me ji devê derî ye. Heta goştê me ji devê derî ye me ji wan e. Xêra mêvanek tê, tiştek tê goştê me ji devê derî ye, heywanê me. Erê ha hêrî ha vejiya ye. Ev hêrî ye, me xistikî. Tê wî çi bikin vayê hêrî? Wala dikin doşek ê jêr lazim bê dikin doşek dikin lihêf. Win difroşin lê. Firotin kêm firotinayê ana kêm bû kes istemal nema gelkî dike esfinca istemal dikin bes hiryayê na tişkê rengê paqij heye xel dikin doşek esfinc bê paqij hene. Ji bo wilo istemala yê heye. Baş e. Ka em herin ka silavkê bidin wan jî ew jî. Kerem ew jî bêriya ye û şîr e. He. Dotine. Belê. Ev te ne sakî ne dest pê kiriye. Em nû dest pê kiriye Xwedê hema hûn hatin min dest pê. Pezê te çiqas heye? Wala 75 heke. Baş. Elhamdülillah. Te difroşê dikirê lê Esba sabit li cemê ew ez zêdebûnê lê zêde dikim ana haliyen. Imkan hem hebe ez ê gelkî bihewînim. Imkan. Karê we îsal baş e? Baş îsal baş e buhar xweş bû. Baş ne? Baş îsal karê me gelkî xweş derbas bû. Îde inşallah tim baş be. Sağ be. Tabii. Ka me silav kirin wan jî bike. Derî di vir re ye. Ne? Ka. Deriyê we jî temam e. Ji bo pes dernekeve. Erê, ji bo hevalê me jî dû were. Quwet be ji we re. Hûn çawa ne baş ne? Wallah. Kêf kêfa we ye? Kêf kêfa me elhamdulillah. Ne, navê te bixêr? Navê min Sena. Serçavê min navê te? Milûka. Serçavan. Ka navê te çi ye? Can. Can. Tu çi dikî tu vir? Tu dielm mîro? Berê elmî. Tu berê zanî. Oo, tu berê ez zanim. Wala çi baş e. Bo kulek nalan ez ber wan. He. Ev vir qesan qesandine yine vir nema. Qes ne qesan ne. He he he. Ha? Te hırı wext şixulê guçera kirî. Wek guçera. Te hırı Ne? Tu ji ku derê? Ez ji vê derê. Tu ji vê derê ne? He, baş e. Tu lu elimî maşallah. Destê te lu sivik ne. He? Erê. Cara ewil tu çend salî bi te delo şîr? Xwedê ev 20 salî min doş e. 20 sal. Cara ewil tu çend salî bû? Tu lu ji dayika xwe elimî. Ez nih zewicîm salek min neqediya û min heywan kerrîn û heyan ha. Ha tu zewicî şîn da tu elimî. Tu li mala bavê xwe ne elimî. Na li mala bavê xwe. Pezê xwe tune bû. Na hebû bes ca min dot ê me nedot. Ev dayik naxwazin zarokê xwe tu karekî bikin ya. Erê. Ne? Tu ji rûyê zarokê te. Erê wala wilo. Ne? Xwedê wilo ye. Gerek ew dayik hemî tişta ber zarokê xwe bielimîne. Xwedê me pez mez nedo cam kar marê evê giran giş dikirin keçika nedikir e. Nedikir. Îca piştî ez zewicî me. We xwend. Xwedê heya sefê şeşe ha. Erê me Li gunda bû li bajêr? Xwedê em li gund bûn li vê derê bûn. Vir ne? Erê. Ji ber ku dibistan li vir tune medrese tune ji ber Erê medrese ê berê gunda heya sefa şeşa bûn û hewa min neçûn beleda. Erê wilo. Te karê xwe de mielim e? Ez mielim e. Hemû karî dikim. Hemû kar. Penêr, mast. Ez penêr çêdikim, mast çêdikim, ez hemû tişt çêdikim. E. Yani hûn ji bo firtanê jî tenê ji bo malê xwe? Na na ji bo malê xwe û ji xeyrê xwe wana dikim penêr em difiroşin ji xwe re em hemû tiştî çêdikin. Îsal buhar xweş e. E buhar xweş elhamdulillah. Lazim e penêrê te hîne xweştir be. E xweş elhamdulillah. Xwe em penêr çêdikin ji malê re û ê firotinê jî em çêdikin û xwedî em gava bixwazin rûn çêdikin. Ka were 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 were. Em hemû tişt çêdikin. Ka were were were. Ka were navê te çi ye? Ka were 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 cin cevap were were were. Ka were. Ka navê te çi ye? Ew ka were, de ka were, de were. Ka navê min Şerîf ê te çi ye? Fedî dike. Navê xwe çi ye? Aran. Aram? Aram. Aran. Aran. Ha ha Xwedê bêle. Maşallah Aran. Çiqas navê Kurdî xweş ne niha. Berê yani kêm zarokê xwe navê Kurdî lê kirana. Dewletê qebûl nedikir yani. Yani niha ê me malbetê her yek bi du nava ye. Ji ber ku navê mal tiştek e, ê cem dewlet tiştek din e. Dewletê qebûl nedikir. Te nas kir. Yani navê tîrêj qebûl ne. Navê tîrêj qebûl Navê tîrêj qebûl nedikir digot navê Kurdî em qebûl nakin. Me navê kir Mihemed. Ana cem navî na cem Kurdî tî tîrêj e. Li cem rejîmê qebûl nedikirin. Basî qebûl nedikir navê Kurdî. Yani Gelek bi navê Erebî ana heçê me yê mezin bi navê Erebî ne. Kes navê Kurdî newêrî bilê kira. Yani her kes ser dînê xwe bê, ma her kes bi zimanê xwe bê. Ma em hemî bira ne. Ma me çima her kesê yani Misliman mila navê Mislimana lêkê. Ê Êzidî mila navê Êzidiya lêkê. Ê Mesîhî mila navê xwe lê Ma her kes navê xwe lê bikê. Zimanê Kurdî dijî zimanê Kurdî bûn, lixweta Kurdî bûn û çi tiştê Kurdî Her tiştî Kurdî qedexe bû. Qedexe bû. Heya bi navê Kurdî li zarokê xwe tu navê xwe lê dikî, Kurdîtiya xwe lê dikî qebûl nedikir. Erê wela spas. Ana na elhamdulillah ana ce tu navê xwe lê dikî û tu kêfa xwe yî wî û serkeftin ji hevala re em gişî dixwazin. Da erê wela. De inşallah ê pê pêştir jî. İnşallah. Cihê pez hebe ne? Tu dixê vir ne? Ev cihê wî na cihê ji derve ev halî gava bi ro bê ev e. Baran bê çile bê derbasî hindir dibin. Ka vir? Em derbasî vir dikin xanê şemanto hene. Belkî zehmet be em derbas kam li vir vir hema. Ula tam derî ji ber vekim. Ev cihê çileyê. Baş. Ev cihê pez e. Ev cihê pez cihê çileyê. Baş. Cihê havînê ya buhara ana xweş e. Baş. Gelek spasiya we dikin. Spas mala te ava be. Saet xweş. Gelek spas. Yala bi xatirê we. Spas saet we xweş. Spas. Temaşevanên me gera me li gundê Xelê. Rastî jî behsa şêraniya me kî bikin. Dayikê berê digotin şêranî me bi destê xwe çêdikirin. Ne wek niha li bajara her tiştek hazir tune bû. Tu bija kijan gundî ya kijan malê xwarin çêdikirin dayik ew şêranî jî vê re çêdikirin. Lê niha in dayik li vir ne ew jî şêraniyê çêkin. Min merheba ji we re. Serçava. Navê we bixêr? Navê min Luka. Serçava ya dê navê te? Fatma. Fatma. Navê te? Dîlber. Dîlber. Çi navkî xweş e. Sax be. Navkî kurdî. Sax be ji zoqa te ye. Sax be ya de. Em hinekî werin ba te dest pê kê. Kerem bik. We got em ê şîranê çêkin. Ne? Çawa em derbas ba we bû, we got em şîranê çêdikin. Bi rastî jî tê bîra min em li gund bûn, zarok bûn, dayikê me hemiya çêdikirin. Yanî wek niha tu bêjî her bajêr û tiştê hilû. Em niha dibin hilû bi erebî ye. Şîranî tune bû. Berê dayika çêdikir. We berê çi çêdikir û niha tu çi zanê çêkî mesela bêje? Ê me berê me kulîçe çêdikirin. Kulîçe û qursik jî me çêdikirin. Dayika min çêdikir. Anî em wê çaxê biçûk bûn waş mer çêdikir em elimîn him hin em jî elimîn çêkin. Û ana tiştê ez zanim çêkim ez krûkê zanim, swîsrol, gato ev va tişta zanim çêkim. Tu ji dayika xwe fêr bû? Dayika min qasî nizanim bes em ser ana cîlê ana hinkî pêş ketin em elimîn. Tu ji ku tu bi xwe ji gundê? Lê bi ku Na ez cîran im yanî di gund de ez dûr im. Kijan gundî? Gundê Gerşê. Gerşê. Xirbê Ortê di nava cêr Ha Xirbê Ortê. Berê em carekê çûnê Xirbê Ortê erê rast e. Silafê me ji bo Xirbê Ortê tev da. Niha tu çi çêkî ji me re? Ev krûkê yî. Krûkê. He. Ka berê dipirsê em çend pirsa ji dayikê ji bipirsin. Yadê ka dema we de we çi çêdikir? Dema me de. Yanî em bêjin ne ser şêranî. Şêranî. Şêranî tenê. Me qursik çêdikir. Qursik çawa çêdikirin? Qursik me rûnê xwe û ardê xwe û ava xwe li hev dû dixist û me şekerê xwe berra nav dida. Me berra nav zeytê dida me diqeland me dixwar. Ew şêranî bû. Ew şêranî bû. Û tilîşewitî jî şêranî bû. Ew tilîşewitî çawa ye? Tilîşewitî me nan hûr dikir, nanê hawilo me hûr dikir. Wek van piskewîtan. Yanî tilî dişewitîn? Erê qey zaroka tiliyê xwe kirine nav şewitî. Navê wê bûyî tilîşewitî. Navê wê wilo bû. Navê wê bûyî tilîşewitî. Me nê rûnê xwe ji tê xistayê û şekirê xwe me me rasta nan dida. Erê. Me ew jî dixwar. Û me kulîçe çêdikirin, kulîçê tenûrê. Erê. Me li tenûrê dixist firne mirne tune bû. Erê. Me li tenûrê dixist. Ev şîranî û çe. Û zerda. En Ew çi ye? em dibêjin zerda birinc û şîr û şekir. Şûrbeşîr. Şorba şîr. Şorba şîr. Şorba şîr. Em dibêjin şûrbeşîr. Em jê dibêjin zerda. Me digot zerda. Me îsba eydê çêkira. Yanî münasib bû hiç heqî birinc ne nebû ew wext. Me îsba eydê çêkira û her mêvankî me dihat me sînîk li ber datanî mêvanî me dixwar. Allah gelekî xweş e. Me ew çêdikir. Şêranî ji lo pê ve waya hew me ji bo îro pê çêne. We her roj çêdikir her Na na îro em bêjin meselen dilê me çû qursik em ê qursika ji xwe çêkin. Dilê me çû tilî şewitî em ê ji zarokê xwe çêkin. Yanî rojê me tiştek ji xwe çêdikir. Rojê tiştek. Û yana wekî di meyîr bûn û qutilk bûn, dermale bûn. Evana me çêdikir. Heyê niha em bêjin wên şêraniyê çêdikin yan wan çêdikir? Tilî şewitî û em bêjin. Na bavo ana pê qayil nabin. Na naxin. Na elimî navanê wilo. He. Dinya pêş ketî. Erê. Modelê ne çêdikin. Ew modelê ne ew di wexta me de bû. Ev îro bû di wexta wan. Nama hîn jî kulîçê şêrîn çêdikin. Kulîçê şa yala kulîçe. Kulîçe çêdibe. Kulîçê şêrîn çêdikin. Em kulîçê te'e. Ka deqakê kulîçê şêrîn. Em kulîçê şêrîn çêdikin, em tenûrê dixin, em kulîçê te'el çêdikin, em te'el çêdikin. Zarokê me ji ê şêrîn hez nakin gelek xortê me, zilamê me ê berî. Pê maz dixwin, em ê te'el bes em şekir tenê naxinê. Em mewada gişî dixinê, em wilo fitîla çêdikin, kulîçê xweşik in wilo kurover em tenûrê dixin. Di tenûra, sê tenûra maz dixwin, wilo dixwin xweş. Kulîçe. Kulîçe. Ê tehl. Ê tehl. Evana dibê ê tehl em maz dixwin. Hemî tiştî dermanan em dixinê bes em şekir tenê naxînê gelkî xweş in. Û ne bi çayê jî wilo adî jî dixwin xweş in. We niha ne cejn derbas eyd derbas Na na em tim çê dikin ne eyd bi jî wê rojê li beled min çê kir. Min li tenûrê xist û min çê kir. Kengî dilê me bajarê li gund Mala min li gund bû ana ji bo medreseyê zarokê xwe zû de em çûn ev heyî 20 sal em çûn beled. Ku derê? Li Hesekî. Û cag em aciz dibin cara em tên gundê xwe, eydê em tên gundê xwe, em tên ser tirba zilamê xwe, em biharî tên gundê xwe, gundê me yî xweş e, kêfa min ji gund re tê. Tu tenê tê lê zarok jî tên. Zarokê min jî tên, ana ana ez tenê hatim, ez tezîlata dikim ji bo eydê zarokê min bên hundirê min paqij bin. Ha, niha eyd derbas bû ji bo Ji bo eyda dînê. Cejna qurbanê. Ana ana ez dêm hîn biharê gund xweş e, ez aciz bûm, wele berî di meha zê hatiba ma. Bes zirûfek ser me çêbû, birê min çû rehmetê, dilê min nexweş bû, miriyê we bijî. Em aciz bûn ez nehatim, piştî giya seridî ez nehatim. Îca dinyayê wê wilo ye. Di serê we sax be. Saxtir bi Rebbî. Kam werin ba te carê din. Ka te îro çi çêkê? Krûkê. Firûkê? Krûkê. Krûkê. Wallahi cara ewil dibîstim. Krûkê. Ka baş e niha temaşevan ji me din ew jî belkî her kes zane çêkê lê tu tenê çêdikê zanê. Na yanî Keçika min jî ê keçikê hebin ew jî zanin çêke yani ne ez tenê zanim. Her kesê ê mala me yek di duê dijî Ka yek yek ji me re bêje ev çi te xistiye? Ev şîr e. Şîr? Şîrê pez e. Erê. Min kelandiye û ez nişa dike wê jî tev avê dihilînim ez vala dikim nav û elba qit'ak zibdê yê nîvişk ez dixim nav de. Nik cozil hindi û kakawa jî dihilînim vê jî vala dikim nav tev hevdû giş dikelê ez vala dikim tasê. Piçkî cemidê ev jî piskewît in. Erê. Ez ê ana piskewît min hûr kirine kirine qet'ê biçûk. Erê. Pişê nazê vê xelta xwe vala kim ser tev hevdû kim. Erê. Pişê min tev hevdû kir ez ê deynim ser kîs. Min zeyt kiriye. Pişî deynim ser kîsê têxim nav kîs de û bilefînim. Ez têxim telacê de sê saet çar saeta telacê dimîne. Tê têxim cê bûzê. Cê bûzê. Cê bûzê de wê tê bicemide ca ji nivre derdixim mesela dikim qit'e tê bi qehwêr bixwin bi esîrê bi kola bi ahwlo. Kam tu çawa çê dikî? Ka. Ka kerem ki? Ê hazir jî hene li ba te. He? Hazir jî heye. Hazir hene. Çêkirî hey qizdan. Ka min ew keçik her wîne ka ê çêkirî hene. Ka her wîne? Ka wîne çawa çêkirî? He. Erê. Te ji kê fêr bû? Wallah em aşter bê çi hevalê. Yani me em keçik me ser telefona dîtin em elimîn me nas kir em ji xwe carê çêdikin zarokê xwe çêdikin kêfa zaroka ji tiştê wilo tê. Em ji war çêdikin dixwin. Ew bi swîsrol bi gato bi gato jî ez ser destê xwe çêdikim swîsrolê çêdikim. Yanî hey swîsrolê ez di new'a çêdikim yek bi helîb jî û a bi kakawa jî di new hene ez çêdikim. Heseb yanî gor dilê şimalê re çêdikim ya zarokê xwe re dilê wa dibijî çi ez ji war çêdikim. Ew ji çi hez dikin bêtir? Ekter şî ji gato hez dikin. Ji gato? Eh. Gata ser desta. Nifşê niha hemî ji gato hez dikin. Kija zarokî bîn dibêje geta ji bixwe. Kêfa wa ji gato tê zarok. Ma va em mezin em gato dixwin yanî cemal me zarok nexwin. Wallah tê bîra min dayika min wana gelek şîranî çêdikirin. Ceme hîne zanî çi hebû? Bastiq hebû çêdikirin. Pîrka min jî çêdikir. Pîrka min jî li Tirkî bû bastêx çêdikir, benî çêdikirin, mewîj çêdikirin, her tişt çêdikir. Û ji me re tanî vê dekî. Erê. Tanî vê dekî heme tişt çêdikir. Bastêx bû heme tişt çêdikir û tanî vê dekî. Ê berê. Mewîj bî bastêx Mewîj, bastêx, benî heme tişt çêdikir û tanî vê dekî. Rehma Sinciq. Xwedê lê be. Ba me sinciq jî hene. He, he, benî ê me jê dibê Benî. Benî. He, benî. Erê rast e. Çêdikir. Ha bi vê rengî tê çêbikî. He. Pîrka me rehma Xwedê Ana lê çi bikim pîrka me zêca piştî min xelas kir. Pîrka Ez me ê hinek hezarî piskewî çêdikir. tûr kim ser û ew jî ji bo zînê. Na şîna piskewît tişkî din nabe lê ele piskewît. Na na piskewît hew. Piskewît. Na. Bil'adê kêfa zaroka ji piskewît ar tê ca tewrê ma tev hilû tiştê wilo dibe bêtir dixwin. Baş e wala. Têro bikê. Êcî em ser dakim. Bixwazi cozilhind bi ê cozilhindê bi ser dakî ya piskewît yanî adê heseb ê gor dilê xwe. Tê vê na ser bigire. Ez ê ana bilefînim bi kîs. Ê bixwaze bi kîsê nan bi ya bi qezdîrê bi adî bi yanî çi bin. Elhum telacê kev. Erê. Gerek çend saet min sê saet a. Sê saet çar saet heseb yanî telace gelkî cemidî bi e. Mekin dibê. Eywa. A hazir jî hat. Ka ka ka. Ka temaşvan jî bila binirin ev e. Xweş walla. Erê walla. Ka team bik bê xweş e? Team bik bê xweş Em ê niha team bikin. Ka tu yekê bixwe? Ê me ez gelkî hez şêranî nakim sikerî min re ye. Şekir bi te re ye. Erê walla. Xwedê rehetiyê bidê. Sax bi Rebbî. Erê. Yani bi vê rengî wî çêdike? Eywa bi vî rengî çêdike. Ev hey cozilhin jî mero bi ser da dike. Erê. Ev piskewît û cozilhin her du me bi ser da kirin. Erê. Ev yanî şuxlê şeş saeta di beradê maye vaya. Şeş saeta. Bir li inu semaketayê gelek bû. Baş e. İnşallah dilê we behçe. Destê we sax bin. Gelek spas bû we. Em ê bixwin. Temaşevanên me gera me li gundê Xelê. Ji xwe ser destê min ê rastê em bêjin mamoste parêzer Siûd û ser destê min ê çepê jî em bêjin mamoste hendezyarê çandiniyê. Em gelek kêfxweş in. Ji xwe em diherin gunda hemî cûtarî ne. Me ti car em bêjin ê xandinê û di gundê xwe de di nav karê xwe de jî ew jî tişkî balkêş yanî di nas kir. Piraniya ê dixwînin dibê em bajarî ne. Ne? Rast. Dibê em bajarî ne di gundê xwe de kar nakin. Rast. Em hatin jî maşallah yek em bêjin parêzer e, yek jî em bêjin hendesyar e. Her du jî di gundê xwe de kar dikin. Erê. Gelekî baş e. Ez parêzer im, ez li Xirîcê Şam bûm, deh 12 sala li Şamê kar min kar kir. Ez hatim ana li gundê xwe li vê dem kar dikin. Çandinî dexlê genim e, ceh e, kemûn in. Karên din jî hene em li vê dekê dikin. Wek hûn dibînin. Karê me li vê dekê ev çandinî ne. Pez mez jî heye û karên din hene. Em li vê dekê ez ana li gundê xwe rûniştime. Ez pirranî karê gund dikim, karê xwe dikim yanî mustelzematê mazotê be, mustelzematê çandiniya be. Wekî din jî dibe re ez karê xwe yî mihamtiyê Li ku de? Li Qamişlo li Hesekê? Li Qamişlo Hesekê sivik ez dikim ji ber em firayê Şamê ne, mihamiyê tescîla min firayê Nîqaba Dîmeşq e. Ez li wê dekê kar dikim. Tu gelek sal e li wir mayî? Ez teq deh, 12, 13 sal e li Şamê min kar kiriye. Te çû xwand li wir? Min li ez li Heleb bûm, min xwe neqlî Şamê kir, ez texrîca camîa Şamê me û we li Şamê mam rûniştî. Baş. Piştî heqa sal tu vegerê gundê xwe. Ew karê gund bi ser te zehmet bû lê lê normal bû? Na, normal bû. Vegû tu zarokatiya xwe li vir mezin bûyî? Normal bû. Tim jî ez wiqan dî li Şam bûm, mero bêriya gundê xwe dike. Mero bêriya cihê xwe dike. Wallah Kurd ku diherin elmê çavê wan li gundê wan e. Wek Li dara wan e, erdê wan e. Rast, rast. Ez Şamê dihatim ziyara vê dekê be bêhnek tey gund heye, bêhnek rûniştinê te, çêbûna te, rojbûna te li vê dekê. Em dihatin ziyara wan, rehmetiyê bavê xwe wan min dîtin. Du roj sê roja ez vedigeriyam Şama xwe. Me li wê dekê me dîsa karê xwe dikir. Wek cigerxwîn dibêje Şam şekir e lê welat jê Welat jê şêrîntir e. Gund gundê min jê şêrîntir e. Erê welat gundê me re ji hemî welatan xweştir e. Rast e. Ne. Niha ev gula avê ye. E. Bi rastî jî berê piraniya em diçû gunda digot gul çê dibê dedî baran tê. Rast. Gul ji xwe berê xwezayî çê dibû. Rast. Ema ê we bû destê xwe we çêkiriye. Me ev bi destê xwe çêkiriye. Erê. Dora wê jî zirûfin hatin yana wekî din dar madarê wê pirtir bûn jî. Wextê DAIŞ'ê de gelek dar me rakirin ji bo hîmayeta malê nêzîkaya malê bûn. Em dîsa va vedigerin çandinî va li vê dekê dar marê me li aliyê wê alî dîsa kêm tevda tînin. Baş. Darê henara be te hene? Darê henara cem hene. Û çi hene? Bîhok heye. Berê diraq ma diraq wa giş hebûn. Li cem me çar pênc sala dimirin. Ew taban hin jê ji zirûfan wek me got me rakirin. Ana hinare tirî ye, darê tuwan e. Pirraniya wa darê hinarî û darê tirî ne. Baş e. Nacih e, pir nacih e li Niha cesê. çi qasa dar were çandin, we qasa em bêjin. We qas xweş e. Yanî xwezayî xweş dibe, Rast. cewê wê xweş dibe, Rast. yani rewşa hewayî xweş dibe, Rast. dema av hebe, yanî bi rastî jî jiyan xweş dibe gund. Rast. Ne. Mamoste Mehmed ez werim ba te jî. Tu jî ka bigir min ev te re. Belê. Xwe tu jî di rêveberiyê xweser de em bêjin desteya çandinê de kar dikî. Belê. Ne. Îsal em bêjin çandinê herêmê giştî çawa ye? Belê. Bi rastî mamoste rewşa hewayî xuya bû. 2024 rewşa hewayî baş bû. Baran xwe biçikê dû. Baran her derê hebû di herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Erê. Em bêjin salên cuda. Ê ê avdayî baş bû. Îsal cudayî ew tê tune. Ê bejîn hemberî ê avînê. Piraniya wêna genimê, cehê, em bêjin nîskê û hem şînkaya bêhnê heke kemûn bê îsal eqbal li ser heye. Em karin bi di encam de bêjin rewşa çandiniyê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de rewşek gelkî baş derbas dibe. Bêtir em îsal çi nacih, çi yanî baştir bûye? Belê. Gor îhtiyacê rêveberiyê û gor nirxên Rêveberiya Xweser 2023 kerî piranî li ser genim hat danîn. Civaka me gor nirxê genim rêveberiyê kerî nirxek biha bû. Sûda wê na ji rêveberiyê re baş bû, qezenca wê na ji civakê re baş bû. Ji bo wilo piranî genim hatiye çandinî bi rastî. Na em bêjin Rêveberiya Xweser di xerê da ku hemî genimê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê dikirê. Belê. Ne? Belê. Genim mehsûlek stratejî yê cem Rêveberiya Xweser. Em di di kerîna genim de xalek sereke ye. Çi genimê heye destê civakê de 2024 em ê rêveberî bikerin. Gelek tedbîr ji bo kirîna êna hatiye hazirkirin di milê sewam'a de, di milê sewami'ata de, di milê Kerîna çiwala di hazirkirin ji bo kerîna genim, perwerdeyê hene, eşyayê hene, giş ev ji bo em karibin genim giştî ji destê civakê bikerin. Genimê me em ne ji bo salekê dikerin, planak ser pênc sala tê danîn, demek mimkin mimkin e sala 25 rewş ne vî rengî derbas bibe. Şerê aborî em tê derbas dibin di dakerkeriya dewleta Tirkî ser rêveberiya xwe ser bi taybet ser herêma Cezîrê pirsgirêk di milê genim ji me derdikeve. Ji bo wêna rêveberî bi giştî biryar da genim çi destê civakê de hebe em îsal dikerin. Tişt nû hene wî bêjin ser ekranê. Ji bo em bêjin muzaraîna, em bêjin ê kesê din çandinî kar dikin cûtariya. Belê. Genim em ê giştî bikerin. Ceh me rê veke me sînor vekirine wê derkeve ji derve. Tiştê dixwazim bêjim nexweşiya ana heyî dema heyî Heraret orta bi ro û bi şev de. Rutûbeta zêde nexweşî gelkî bara bûyê. Sada El Asfar reqik di xeta yekemîn de derkeve heya heya Reqayê. Rewşa wê na ne baş e. Rêveberiya Xweser biryara xwe girtiye, dermanê xwe hazir kiriye û Rêveberiya Xweser ew derman bike. Bes hîn himberî wê na çi qêsî cotkar, çi qêsî cotkarê me, miletê me, gund û gundewar karibin parastina xwe bikin ji vê nexweşiyê. Wê berhemê wan a bêhtir bê û hem wê sûd rêveberiyê vegere û di encam de dibe nan li civakê vedigere. Baş im gelek spasiya we dikim. Spas xwe ji bo we. Karê we jî gelekî pîroz e. Yani spasiya we dikin asî. Ji xwe hin em behsa rêveberî bikin milet yek dest e. Yek dest e. Ji xwe yek e. Erê. Belê. Em car diwerin bat mamoste Siûd. Ez dizanim masî li vir hene masî. Ev masî we ji ku anîne? Ev masî jî me anîn dostekî hevalê me hî tacir e. Ji hevaltiya me ew jî me hin jê avêtinê dêv sê sal. Em jê dixwin ne ji bo firotinê ye. Tu kari wextê însanek kari vî karî jî bike, masiya jî xwedî bike, firotinê jî bike. Bes ev ê me ena ê malê ji bo haceta malê ne mêvanek bi hevalek bi tişkî ditine. Ev vana tê de anaka bes ji bo malê ne. Pişkî tê lê miqate bi hin em dexlê xwe jî av didin genim wana û hin em masiyê xwe jî xwedî dikin vê dekê de. Yanî fêda Ava we li vir baş e. Av pir baş e. Pênc şeş încin av baş e. Ava şêrîn e. Av vê dekê şêrîn e. Ev dema baran tê jî ew jî dikeve. E taban ev wextê baran jî tê îda fark dibe. Ev fêda ki me dibe. Baş em gelek spasî we dikin. Ser çavên bi spas. Gelek kêfxweş bûm bi dîna we mamoste. Gelek spas. Spas ji bo we. Saeta we xweş. Gelek spas. Merhaba. Win çawan baş ne? Navê te bixêr? Navê min Newaf. Navê te bixêr? Ehmed. Win çi ev dine? Em birê hev in. Birê min biçûk e. Erê ji min meztir xuya ye. Ev ê qelew giştî rû na şêrîn e. Şêrîn e, xwîna wan şêrîn e. Çawa ye? Navê te bixêr? Arî. Arî, çi ye ev? Ev jî birayê me ye. Birê te? Ê biçûk ew ê herî biçûk. Çîk e? Navê herî mezin? Tu ye. Ê mezin ez im. Ev lawkê min e. Ê kamila bi te re be ev. Tu çend salî ye? Ez 40. 40? Maşallah te nexuyaye. Na na. Şîrîn e. Şîrîn e. Şîrîn e. Ê qelew şîrîn e. Maşallah xaniyê me we ne ava kirî vir? Xwedê xaniyê me ev heft heşt sal me ji xwe re ava kirî li vê dikê. Milet piranî dibêje em hen bajara. Na. Em em vegeriyane. Êm em ji başar vegeriyane. Ne, çi baş e. Na ez li gundê we digerim, pir mal min dîn, bêje ew mero xuya dike ne ava bûne gund. Ah. Mal ne ava bûne. Rast. Yek jê mala we ye. Eh, mala me 7-8 sal me ava kir. Wê li Qamişlo rûniştibû? Em li Qamişlo rûniştine. Erê. Eh, em sê biranê. Erê. Ê Qamişlo dexta kar û şixul wana, me got carê em bên ji xwe re vê dekê. Erdê me jî li vir in, bîrê me jî li vir in. Pezê me jî li vir Xweştir jî. Ah, xweştir in. Ev cihê çi li kêlek me? Ev debo ye, debo mistewda me ye. Erê. Tiştê xwe yê mûsim wan em dixênê, tiştê xwe yê zêde ticaretê wan em dixin wir de. Erê. Ew jî meşrûekî me ye, awa li wê dekê ye. Ew cih çi ye? Ew bîra me li wir e, cihê avdanê wana ye. Erê. Û ev ê pişt gund wana ev giş erdê me ye. Ew bîrek me yê dijî heval û yalî heye em neh dikolin. Erê. Îro civata te maşallah temam e. Xwedê civat çilo yê taybet pênşem û îna em li vir in. Ji bajarekî çî te ne? Xalê min in, muxaletiyê min in, pismamê me wan in. Pênşem û îna vir mij dibe. A hespekî te jî heye. A hespê me jî heye. Tiştê me hene. Te ji kar Pezê me heye, hespê me hene. Baş e. Ha cihê te tirê jî te çêkiriye. Ma çend sal din vir hemî bi darê gula bibe. Xwedê em hêdî hêdî bêhna me piçkî fireyî bes hêdî hêdî em ji xwe re çê dikin. Ev cihê me yê xezala yî, xezalên me jî hene. Kanî xezal? Xwedê xezal ser bîra me ya xirbê alî an me li wir hiştin me nanîn vê. Li vir tune ne? Me cihê wan çê kir hîn me nanîn. Yanî rastê jî niha xezal em derin gunda nemane. Na em xezal, hesp, mêşê hingiv ev tiştê gişî em pez Ev cê pez ev cê me pez vê dikê. Na xezal li vir jiyan dikin. A. Tedî xezal piranê dan çiya. Na na li vir çê dibi ew jî wek bizinan e û kedî rake jî li hewşa malê yanî tehda wê tune û xezal xweş in. Careke li Bakurê Kurdistanê min bername çê dikir ez tenê çûn di çiyakî de hebû. Min pirsiyam ku carekê dewleta Tirk ew birin cîkî din ku piraniya mirin. Ku ji nefeke din ew çiya heta di çiyê de jiyan kirin wê xezalnayê. Na ê me li vir em tînin yanî hene. Herê. Ka Derbas be. Tu bi xwe jî kar dikî? Xwedê karê dest na. Ez bêtir îşrafê dikim ez têm tedî karker hene. Tu mielim e. Hûste. Na na. Ez pê tê te ji kanî ye? Xwedê ez pê me diyarî camêr rejmer diyarî şandî. Ji ku derê anî? Kan em hin wir. He? Te ji ku derê anî? Diyarî ji me re hatibû. Camêr rejmer şand erê wala. Çawa ne? Navê te çi? Birader navê te? Brahîm. Brahîm û birader. Xwedê we bêlê. Ha bîra we alvir jî avê he. Eva ji bo a a malê a vir yanî. Kanî her wir û bi xwe bide kemîrê. Te Hest me'limtî jê re lazim e. Na me'limtiyê me hespa çû malê wele. Çû malê? Ha li vir bû. Çû malê dî hûn hatin reviya. Çû. Ê me zanî em zû hatiban. Ha erê wele hûn piçkî jê hatî bana hûn ê berê firavînê bihatana. Ê wele me nizanî me nizanî. Na Tê ba min. Tu zanî çi bêjim? Niha gund xweş lê bajar. Gund. Gund xweş ne? Yani tu çi dibêjî ji ê bajara werin gundê xwe. Xwedê yekî ki bixwaz jiyanek mezbût bike gerek bê gunda. Ne? Bê gunda. Erê. Gund ji gişî xweştir in. Yani hin bayê wê paqiş e. Bayê wê paqiş e. Xwarina wê xweştir e. Xwarina tebîî ye paqiş e xweş e. Giş tiştê malê ne. Erê. Yanî ana min li vê dekê xwarina me yî meselen goştê me ji cem me yê. Hingivê me ji cem me yê. Erê. Burxurê me ji cem me yê. Erê. Tiştê me giş mirîşkê me ji cem me ne. Erê. Hêk ji cem me yî. Penêrê malê, rûnê malê, Erê. nîvişk. Û niha Tiştê me. Tirqamiş ev hebû. Na. Ge hebî jî mena tahma wê tune. Tune. Vê dekê tahma wê ne tu derdikevî tu ji derve rûdinê tê bixwe xwarina wê na çîka wê na ne wekî tu li beled bî nav çar dîwara de. Belê. Gund xweş fireyê. Vallahi vallahi. Yani banga me ji bo her kesî te temaşe dike. Cêr bij wer gundê xwe. Werin gundê xwe. Êk ji gunda ji dev gunda berdayî emrî wîna vala dirin. Werin gundê xwe. Ji gişî xweş. Werin gundê xwe ava bike. Tamam gelek spasî te dikim. Mala te va be. Wey sax be. Ka kerem Wey sax be. Ji xwe malbata te jî li wir in. Em ê silav ke bidin wan jî gelek. Spas bo te jî. Kerem ke. Birader, dengê te xweş e? Ka wî stran dibêje? Dengê te xweş e? Kî ji stran ji we dibêje? Nabêje. Merheba xalo. Çawa? Navê te bi xêr? Sabah Selman. Ser çavê min. Tu jî hatî gund? Xwedê em li gund eslê me bi gundin. Erê û bes tu çû bajar. Em çûn bajar me kişa em çûn bajar em çawa bikin. Te her çiqas tu tê gund? Xwedê hej mesafete çend mişûrê 10 roja 20 roja mehekê em car ketiyê. Piraniya te li bajar derbas kirî li gund? Xwedê ewila emrê me em li gund in. Wê demê hûn li gund bû ve kar dikir. Em li gund bûn em ji em ji kevn dihatine em hatine eslê me em hatine xela mezin. Xela mezin bavê me ava kiriye. Meriv merivê xwe anîne em gişte xela mezin mane. Ema hûn çûn bajar? Niha em çûn bajêr ev heyî şûlê ne mesafeta gelek şûlê ya dikarî 10 15 sala vir de em çûn 20 sala ya tin ne. Ema tu tê gund bêhna te fere de. Bêhna min fere de gundê me û sibra me Cihê zarokatiya te bavê te giştê û bêhna bavpîrê te ji vir tê. Ne. Merheba ji te re jî kerm çawa ye tu baş î? Ka dikanê xwe bide pêşenekî navê te bixêr? Adnan. Ser çava. Tu jî mala te li gund e tu jî? Na ya bo ne ji vir im. Tu ji ku der e? Ez gundkî din im. Ha mîvandarî hatiye. Ez mîvandarî hatim. Ez ez mezûm bûm. He. Mezûm ser çi? Mezûm ser firavînê. Oo, çi firavîn da te? Walla goştê ferrûca bû wilo û zelete û. Em em dereng man. Hûn dereng man, hûn negihan ser. Hûn dereng man erê walla. Hûn dereng man. Walla em bê şans in. Erê şensê te ye. Gela şansa min e min wî nas kir. Min wî dît. Baş bû te ew nas kir. Gelek spasiya we dikim. Saeta te xweş. Sağ be. Merhaba ji we re jî. Min çawa ne? Merhaba. Çawa baş. Dayik jî vir ne. Merhaba min çawa ne? Ka ma jî nas navê te bixêr? Mada. Navê te bixêr? Bedia. Navê te? Anud diyabo. Navê te? Şêrî. Navê te? Ka adin çû. Wîn xwediyê malê mîvan wî jî. Xwedê ez xwediyê malê me ev mala birê min in îro hatine mêvanê me. Îro ji beled hatine. Îro ji beled hatine. Îro te ji wan re firavîn çêkiriye? Erê walla firavîn çêkiriye. Her her înî firavîne ji wan re çê? Na walla nih ewel car tên. Cara ewil tên he? Na walla nih ewel car tên belkî ji par di nehatine. Nih îro hatine. Dem kêfxweş bû me nas kirin. Spasiya we dikin. Xwedê emrê te dirêj bike. Xwe em bi gundê we digerin. Me dî rûniştin civata we xweş me gem. Walla civata me xweş e û nîsanê û çol gelkî xweş e û kêfa me ro tê. Sabe. Xwedê emrê we dirêj bike. Spasiya we dikin. Mala we va be. Gelek spas. Temaşevanên me bi rastî jî berî em ji gund derkevin çavê me li vê xurtina ket. Min got ka hinek ez van re alîkar bim, ez jî van re kar bikim. Ka bibînin çawa karê wan çawa ye. Erê temaşevanên me îro em li gundê Xelê geriyan û me bi hev re jî nas kir. Dê ka heya hefta gidin em ê dîsa beribin li benda me bin ax û welat baş bişopînin gundê Rojavayê Kurdistanê bi hev re em ê nas bikin. Xatirê we.